Berhemê zehmeta çandina birincê Kurdî yên şeş mehan niha dest bi dirûna wê dihête kirin. Li deştayên Akrê niha cotkar mijûlê berhemê birincê xwe ne. Ew di demê şeş mehan de gelek zehmetiyê dibînin. Ev serezê 12 xemse min wê kidîne. Cê no xemse yê şeşme ya, sê xemse jî ev sedrîne. Birincê xoş e, birincê şeşmeyî şirîn e, îpetam e, gelekî baş e, li bo nexweşiyê baş e, li bo gelek xoştir e lê dîke lê erebî. Wala berê nûke baştir bû eve du sale se'ra û sifir bûy wala. Çi se'rî nîne nûke yanî bo firotnê î bê qîmet e bes bo tamê le hemû new'a tiştekî xweştir e î bê hîlet e. Xemis teqrîben 22 hezar e 23 e heta 25 e zêtir natiye nûke. Berê nûke heta 40 a çû 35 e 40 a 45 a wa dewra bû. Hêşta li hind gundên Akrê dirûna birincê Kurdî bi destan weke salên berê maye ve. Ji ber ku amêrên dirûnê nagehine van cihan. Lewra cotkar bi neçarî ve bi destan birincê xwe didirîn. Hindek cîwê hey yanî eke birinc kete nav yanî kete erdê de rasta nagetê lazim e pe dasûkê bidirûn. Ev hinde pîsekî bi zehmet e. Na wele nûke sanatir e. Piştî zemanê dî berê zehmettir bû. Zortirîn û baştirîn birinc li vê deverê heye û Akrê li rêzbendiya Aykê dihêt li ser astê Kurdistanê li çandina birincê Kurdî û gelek caran jî ev birince dihête hinartin ji bo sinorê parêzgeha Silêmaniyê. Lê niha li nava Elweyan de birincê du salên borî hêşta nehatiye firotin. Çunkî xwaz li ser kirina wê digel salên beriya qeyrana darayîn nemaye. Birincê par û pêrar wê may ve. Yê hevsarajgeh ser serê eve sê sal e. Birincê par yê par û pêrar 35 a bû 45 a bû. Hevsara pe 23 a 24 a heta 25 a. Wextekî me heta rojê 10 tane firotin 5 tane firotin. Bes haliyen bajarê qufil bûy. Erzaniya û felahî şêwê xesare gelek. Li gorî amarên Rêveberiya Çandina Akrê, di îsal de bi hezaran donemên erdî birinc hatiye çandin û li destpêka qeyrana darayê jî hejmareke zor ya cotkarên vê deverê berê xwe daye çandina birincê Kurdî. Lê niha li nava bazarê de bi bihayekî erzan dihête firotin. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Akrê.